Paşê ji te re hewl dide dibe têra şagirt, têra şagirt dike ku bibe wek mamosteyê xwe û têra xulam jî dike ku wek axayê xwe be. Wek axa wek wek axa wek axayê xwe. Yanê têra te dike tu bixwîne tu hîn û hîn xwe di peyva Xwedê de xwe fêr bike tê bi mamoste bê û tu jî tu kane li ser xwe hîn û hîn kar ke tu wek axakî bibe. Wisa Mesîh nû li me dimîne. Eger malxeya malê re Belzebûl gotin. Malxeya malê re yanê xwedanî malê re Belzebûl gotin. Malxeya malê kî ye? Mesîh e. Peyva Belzebûl çi ye? Yanî reîs şeyatîn yanê wî li ser şeytana gişkî yanî şeytan em kanin bibên. Fedibe îza bi xwedanî malê re gotin Belzebûl. Xwedanî malê re gotin şeytan yanê bi Mesîh re gotin tu şeytan e. Fe erê û dû re jî dibe Îcar ew ê çi îcar ew ê ji malên re çi û çi nebêjin. Xwedanê di malê jî kî ne yanî ê di malê de dihîşin kî ne ew ne ew jî şagirtê di Mesîh ne. Dibe yekê ji wan re çi bêjin. Yê bi min bawer dikin yekê ji wan re çi çi û çi nebêjin yanî yekê pir tiştê pîs û neqenc ji wan re bêjin. Xwe li vir jî hertaq em dibînin em dibînin ku Mesîh bi me re got ku çi tengahî ke were ser miletê me yê Xiristiyan û her yekî yê baweriya xwe bi Mesîh tîne. Fe em vê tiştî hîna em zanin lê gelek hene vê tiştî nizanin, kitêb nexwendine, pirtûka pîroz hîn nexwendine, nizanin, ditirsin ha wisa. Lê tengahiya mezin heya niha li ser miletê me yê Kurd, yê Xiristiyan e, yê pir û yê din jî yê ne Xiristiyan jî Lê ê me ê xiristiyana ê me hîn û hîn yanî mezin e. Çimkî gelek ji me dînê xwe ê berê, ala xwe berê berda û hata bo xiristiyan û ev tişta jî yanî gelek mezin e û em zanin eger em girtin û em kuştin em zanin em kê kiva herin lê tu tu nizanê Eger tu mir tu kê kiva herê fewêl û mê were pirtûka pêrûz bixwîn încîle bixwîn bo te tune em karin ji te re yekê rêkin tê bixwînê tê hîna hîna riya xudan nas bike timî mebêje ez her tiştekî zanim na pir caran ez û te vo em tiştnê hene em nizanin ya jî me şaş fêm kirine me ji kitêbnê dixwendine li ser mesîh ew tişta nebaş e dibê em eger em kê yekî nas bikin dibê em ji kitêbê wî bixwînin em wî nas heya em wî nas bikin. Ha wisa, fe zor spas ji te re.